Pêdiviya lezgîn a baweriyê. Dema ku em rastiya li ser Îsa Mesîh dibihîsin divê em fehm bikin ka fersenda qebûlkirina wî wekî xilaskar dikare di yek gavê de biqede. Îsa bal kişand ser girîngiya vê prensîbê gava ku ew nizîkî dema mirina xwe ya li ser xaçê bû û navenda peyama wî hewcedariya lezgîn a baweriyê bû. Prensîb şopek ji mizgîniya ya ku we xwendiye ya ku Yuhene bi beşa yekem a beşa duwazden de li ser mirina Îsa ya ku pêxembertiya mirina xwe kiriye tomar kiriye. Û dema ku ez ji erdê ve bilind bibim, ez ê hemû kesî ber bi xwe ve bikişînim. Hevokek pir girîng e û ew bi ya ku di Yuhene sisê 16 de hatî gotin ve bi xweş ve girêdayî ye. Ber ku Xwedê ev qas pir ji ji dinê hez kir ku lawê xwe yê tekane da da ku bila tu kes ji jiyanê bawerî bi wî bîne helak nebe, lê bila jiyana wî ya abedîn hebe. Îsa Mesîh ji bo gunehên hemû dinyayê mir û Îsa li vir dibêje, Û dema ku ez ji erdê ve bilind bibim, ez ê hemû kesî ber bi xwe ve bikişînim. Îsa viya ji bo ku ew ê bi mirinek çawa bimire got. Li vir em berteka alaletên ku guh didin Îsa û wî fêm nakin dibînin. Ajawayê bersîvê dan wî. Me ji Zagûnê ve bi gotina dê Mesîh heta abedînê bimîne, bistînin, şerîetê bi rastî jî ev e. Lê ew ji tevahiya çêroka peymana kevin a li ser hatina Mesîh fêm nekir. Em berdewam dikin û çawa dibe ku tu dibêjî divê lawê mirov bête bilind kirin. Ev lawê mirov kî ye? Îsa mirov bû û Xwedê jî bû, ew kurê Xwedê bû. Xwedê nefes bike, ew jî ji Meryemê çêbû, yanê bi pejirandina wî kurê mirov di ji dayikbûna wî ya mirovî hebû. Di destê me de sira nepenî heye ku ev înkarsûna ku Îsa Mesîh Xwedê bû û di heman dema de mirovek bû. Piraniya kesên ku ew bihîstibûn cihû bûn û ji hemû çêrokê fêm nedikirin û yek ji wan tiştên ku wan di şerîetê de di peymana kevin de fêm nekiribûn ev e ku ku di Îşaya 53 de hatiye nivîsîn, Încîl gelek caran bi pêxembertiyên pêxembertiya Îşaya me hîn dike ku Îsa Mesîh wê bimre, ku ew ê bi îşkencekirinê û ku cesedê wî wê bişkîne, ew û bi rastî bi neynûkan bê xaçkirin. Li vir Îsa balê dikişîne ser leza baweriyê. Îsa ji wan re got, Ronahî hîn demek kurt di nav we de ye, Îsa li vir hevhangiya ronahiyê bi kar anî. Dema hîn ronahiya we heye bimeşin ku bila tarî ser we negire. Ji ber ku yê di tariyê de dimeşe nizane ku bi ku ve diçe. Careke din ew şibandinê bi kar tînê da ku ji wan re eşkere bike ku eger ew li pey hinkerkirina wî nebin, ew ê di tariyê de bijîn. Didomîne heta ku ronahiya we heye, baweriyê bi ronahiyê bînin da ku hîn bibin zarokê ronahiyê. Piştî ku Îsa ev tiştin hingê gotin, çû û xwe ji wan veşart. Li hevhatina peywendiyek duyemîn di navbera beşên Mizgîniya Yuhenne de di axaftina li ser ronahî û tariyê de û rastiya ku Îsa ronahî ye me digihîne destpêka Mizgîniya Yuhenne. Em di beşa yek a hejmara çar de dixwînin jiyan di wî de bû û jiyan ronahiya mirovan. bû ronahî di tariyê de ronî dike û tariyê wê fêhm nekir. Tevî ku hêzên tarî yên xerab hewl didin ku ronahiyê vemrînin, ew bi ser neketin. Tevî êrişên şeytan û êrişên mirovan jî ronahiya Mesîh winda nebûye û gava ku ew hat xaçkirin, ev têgihiştina tiştên ku wî paşê biqewime ev bû. Bi vejîna wî ji dinyayê re bêtir ronahî Yahu temam dike zilamekî ku ji aliyê Xwedê ve hat şandin derket holê. Navê wî Yehya bû. Wataya Yuhennayê îmatkar. Ew ji bona şahidiyê hat da ku ew ji ronahiyê re şahidiyê bike ku hemû mirov bi navengiya wî bawer bikin, ev bala mizgîniya Yuhenna ye, bawer ew bi xwe ne ronahî bû lê bona ku ji ronahiyê re şahidiyê bike hat. Ronahiya rasteqîn ya ku hemû mirovan ronahî dike, dihat dinê hebû. Di rêzekê dubare de di Mizgîniya Yuhenne de ew ramana mizgîniya xwe pêşkêş dike prensîba bingehan mizgîniya xwe vedigerine, wê di her tomarên mizgîniyê de zelal dike û têgehek tevahî ava dike. Di destpêkê de gotin hebû û gotin bi Xwedê re bû û gotin Xwedê bû û gotin bû beden û bi xêr û rasteqîniyê ve tijî di nav me de jiya. Û Yuhenna dibêje, Me ji bilindiya wî wekî bilindahiya lawê tekane yê bav e dîtin ev nîşana Îsa Mesîh bû. Carek din, Îsa di Yuhenna 8, 12 de got, Îsa dîsa bi wan re axifî û got, Ez ronahiya dinê me. Kesê ku li pey min were di tariyê de nameşe û dibe xwediyê ronahiya jiyanê û em dikarin bi riya xilasiya bi keremê bi baweriya bi Îsa Mesîh bigihîjin ronahiya jiyanê. Û ya ku Îsa bi vê prensîbê dibêje, Pêdiviya baweriya ya lezgîn e ku ew wê demê li vir bû û van kerametan kir û eşkere kir ku ew Xwedê ye. Lê wî ji wan re jî got ku ew ê ne bi wan re be ji ber ku ew ê bê xaçkirin û dê ji bo gunehên dinyayê bimre, tevahiya dinyayê û ew ê ji nav miriyan rabûna. Çêrok berdewam dike û ronahî berdewam dike, ev ne dawiya çêrokê ye ji ber ku gava Îsa Mesîh vegeriya bihiştê Ruhê Pîroz hat û dêr çêbû û yên ku bi Mesîh bawer dikin ew kî ne? Em ronahiya dinyayê ne û beşa ku ji nameya Efesî tê behsa wê yekê dike ku em çawa dikarin ronahiya Mesîh nîşan bidin û têkiliya di navbera tiştên ku Pawlos nivîsî û yên ku Îsa li ser xwe digotin de destnîşan bikin. Ji ber ku demekê hûn tarî bûn, lê belê niha hûn di Xudan de ronahî ne. Bi zarokbûna ronahiyê ve bijîn, piştî ku me ji ronahiyê bawer kir û bersîv da, divê em wê ronahiyê nîşan bidin, bi zarokbûna ronahiyê ve bijîn. Pawlos berdewam dike û dibêje, Ji ber ku mêwa ronahiyê di her tewr qencî, durist û rastiyê de ye, bûna hînbûna ka çi Xudan xweşnot bike, Bişû, xulin û nekevin karên tariyê yên bêmêw. Lê belê hîn zêde wan eşkere bikin, ji ber vê yekê divê em bi beşdarî karên bêber ên tariyê nebin. Lê divê em wan eşkere bikin û şermezar bikin. Bi vê awayî divê em bijîn. Di Yuhenna 13, 36 de hatiye nivîsîn, Heta ku ronahiya we heye, baweriyê bi ronahiyê bînin da ku hûn bibin zarokên ronahiyê. Piştî ku Îsa ev tiştên hanê gotin, çû û xwe ji wan veşart û pêdiviya me ya lezgîn bi baweriyê heye. Em dîsa prensîbê dixwînin dema ku em rastiya li ser Îsa Mesîh dibîzin. Divê em zanibin ku fersenda qebûlkirina wî. wekî xilaskar dikare her kêliyê biqede. Xwedê ji me re diyar dike ku Îsa ronahî ye û her çend ew hate xaçkirin, mir û rabî, ev ne dawiya çêrokê bû, lê destpêka çêrokê Dêra Xudan Îsa Mesîh bû. Pirsa me ya ji bo fikirîn û sepandinê, Çima ji me re hêsan e ku ez peyama xilasiyê bibihîsim, lê hûn bersîvê nadin banga ku hûn bi Xudan Îsa Mesîh bawer bikin û û wî wekî xilaskar qebûl bikin? Yek ji wan sedeman ew e ku Îblîs hewl dide me ji Tewratê kûr bike, ew naxweze ku em ronahiyê bibînin û em ê di perensîbê de bibînin ku Ruhê Pêroz hat ku çavên mirovên ku ronahiyê red dikin veke û serkeftina li ser şeytan bi dest xist da ku bi peyama Mesîh bawer bikin. Pirsgirêka me wekî mirov ev e Ku em li vir û niha hûr dibin û li ser bêdawetiya nafikirin, Îsa li ser bêdawiyetiyê dipeyivî û Yuhenna li ser bêdawiyê dipeyivî. Erê, em li vir û niha hene, lê em bi baweriya bi Îsa Mesîh jiyan herheyî bistînin, ev tiştek pir girîng e. Gava ku Misgîniya Yuhenna. Dixwînin, divê em bifikirin ku mizgîn ji bo ku em bawer bikin û bersîvê bidin ronahiyê hatî nivîsandin. Di heman demê de Yuhenne ji me re dibêje ku mirov hene ku dê di tariyê de bimeşin û ew ê hewceyê ronahiyê ku divê di nav me de were wekî dêra Îsa Mesîh weke mirov Her wiha bi têkiliya me ya bi hev re divê em bifikirin ku rojek Norset dê ji cîhanê were derxistin, dê dêr ji dinyayê bê rakirin û di yek Korintî serê panzdehan de Pawlos derheqa Cada di biskekê de di çavan de ew ê cesedê Mesîh yên ku bawermend in ji erdê rake û tarîtî wê li seranserî dinyayê belav bibe, tariya xirab û guneh û şeytan wê hukum bike, bi teybatî bi riya Antichrist û ew wekî bedena Mesîh divê berdewam bikin ku peyamê bi îmkanên ku wek bedena Mesîh li ber destê me ne û bi azadiya ku ji me re heye ku em mizgîniyê parve bikin, Îsa dikare di her kêliyê de û di çirûskekê de were çavekî û ew ê ronahiyê ji erdê rake, Lê niha ji firsenda we tune ku baweriya xwe bi Îsa bîne. Û ev wateya pêdiviya lezgîn a baweriyê ya ku Îsa li ser hîn dikir ev e.